ئەمەریکا دەڵێت ئیران پێشلی لە پەیمانەکانی چەکی کیمیاوی دەکات. چالاکیەکانی ژنان لە قامیشلو. جەژنی سوپاسگوزاری ئەمریکا لە ناو خانەوادەیەکی کوردە. تەماشاچیەیل خۆشەویست دەمەتان خوەش لە واشنتن دیسیەوە خوەشاتنەوە ڕای بەرنامەی کورد کۆنێکشن ئومیدەوارم دەمێگی خوەش وەلمان بوانە سەر. بینەرên hêja carek dinê silav û rêz. سەرۆک دۆناڵد ترامپ جەژنی سوپاسگوزاری بە مشتومڕەکان لەبارەی سەربەخۆیی سیستمی دادوەری دەستی پێکرد. ترامپ لە ڕۆژی پێنجشەممە لە کۆنفرانسێکی تەلەفۆنیدا لەگەڵ هێزەکاندا لە دەرەوە وتی دادگای داواکاری فیدراڵ لە کالیفۆرنیا بووەتە دڕکی گەورەوە یاخود چقڵی چاومان. قسەکانی سەرۆک پاش ڕۆژێک دێت لە ئاڵوگۆڕێکی بێوێنەدا لەگەڵ سەرۆکی دادگای وڵاتە یەکگرتووەکان جان ڕابرتس لەبارەی سەربەخۆیی دادگای فیدراڵەوە. Endamê Kongresa Emrîkî rexneyên tûj li Serok Donald Trump dikin di derbarî helwesta wî ji aliyê Mîrê Cîgir yê Erebistana Siûdî Mihemed Bin Selman ve li ser kuştina rojnamevan Cemal Xaşiqçî ve. هەردوو کۆماری و دیموکراتەکان تووڕەن و دەڵێن ئەمریکا نابێ بۆ بەرژەوەندە ئابووریەکان دەست لە بەهاکانی هەڵبگرێت. Kuştina rojnamevan û niştecihê Amerîkî Cemal Xaşiqçî nebû sedema ku Serok Donald Trump siyaseta Washingtonê ya Erebistana Siûdî biguherîne. Roja Sêşemê ji Trump di derbarê raporên CIA'yê ku bi baweriya bilind diyar dike ku Prensê Siûdî berpirsyarê kuştinê ye, pirs hatin kirin. Û rastî ev e ku belkê dizanîbû belkî nizanîbû. Em di gel Erebistana Siûdî ne. Em di aliyê Erebistana Siûdî de desekênin. Qanûndanerên her du partiyan jî di nav de Serokê Komîteya Têkiliyên Derve ya Civata Senatoyê Bob Corker jî heye, li dijî daxuyaniya Trump ya hevkariya bi Erebistana Siûdî re rexneyên xwe diyar kirin. Ev rewşeke hesas e ji ber ku Erebistana Siûdî hevalbendên me yên demdirêj in. Em bi deh salan e hevalbend in. Lê Prensê Siûdî ku ez bawer dikim wî fermana kuştina rojnamevan daye û zimanê daxuyaniyê weke mîna ku daxuyaniyek ji bo Erebistana Siûdî hatiye nivîsandin ne bo Amerîka. Di twîtekî de Senatora Komarê Lindsey Graham got ku dive ku Amerîka bi rewşên wa nebaş yên asta navnetewî re dabeş bike. Lê dema ku em dengê xwe ne exlakî wenda bikin, em ê hêza hebûna xwe jî wenda bikin. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo bi taybetî di derbarê binpêkirinên mafên mirovan ya li Îranê bi dengekî bilind rexnedar e. Lê roja çarşemiyê di hevpeyvînek de got ku Erebistana Siûdî li ser nehiştina binpêkirinên mafên mirovan de pêş ve çûye. Roja sêşemê li ser gotinên wî givaştin pêk hat ku heke siyaseta vê rêvebiriyê ya bi slogana Yekem Amerîkayê tê wateya ku mafên mirovan herî dawî ne. Bo gehiştina danê û rastiyên kuştinê hevaldanên gelek girîng pek hat ku jerên Cemal Xaşiqçî were nîşankirin. Pispor Aaron David Miller dibêje ku lêbelê Trump di pêşîkirina pirsgirêkên mafên mirovan de bi avayekî bijartî tevdigere. Em dixwaz dikin ku Siûdî li hemberê Îranê bin, di navbera Filistîn û Îsraîlê de alîkariya pêkînana aştiyê bikin. Pênesdariya reformên Mihemed bin Selman bikin, lê em naden ber çavê xwe prens bi xwe pêşelkariya tundên giran ya li ser civaka sivîl û rojnamevanan de ku di nava kuştina Xaçiqtî de ye. Miller, Serokê Rûsya Vladimir Putin wekî mînakek din yê serokên cîhanê nîşan dide ku Amerîka û gelek welatên din mecbûr in ku bi wî re li bilî hinek mijara têkiliyên xwe berdewam bikin. Ev mijarana wekî kuştina rojnamevanan, endamê opozîsyonê û sîxorên berê ye. لە 20ی ئەم مانگە دادگای مافەکانی مرۆڤی ئەوروپا لە ستراسبۆرگ بریارێکی دەرکرد کە داوای ئازادکردنی سەڵاحدین دەمیرتاش هاوسەرۆکی پێشووی پارتی دیموکراتیکی گەلان لە تورکیا دەکات. لە پێشدا لەو بارەیەوە لەگەڵ کاک ئارێز ئەندەریاری ڕۆژنامەنووس و چاودێری کاروباری ڕامیاری دواین و بەو پرسیارەوە دەستمان پێکرد ئاخۆ چۆن دەڕوانیتە ئەو بریارە؟ دیارە بڕیارەکەی دادگای مافی مرۆڤی ئەوروپا لەسەر. دۆسیەیەک بووە کە پارێزەرانی ئەو بەڕێزە پێشتر پێشکەشی دادگای مافی مرۆڤی یەکێتی ئوروپایان کردبوو دوای 23 مانگ زیندانی کردنی بەڕێز سەلاحەدین دەمیرتاش و خۆشبەختانە بڕیارێکی دادپەروەرانە بڵێین لە لایانەوە بەڕێزانەوە دەرچووە، بەڵام خۆی لە خۆیدا بڕیارەکە بڕیارێکی حقوقیە، یانی زۆرتر بڕیارێکە کە چەند بچێتە بواری جێبەجێکردنەوە ئەوە دەبێتە بابەتێکی کە چۆن کاردانەوەی دەوڵەتی تورک و بەڕێوەبەرانی دەوڵەتی تورکمان بەرامبەر بەو بڕیارەی دادگای مافی مرۆڤی ئورووپا بینی چۆن بووە. پارێزەرانی دێمیرتاش پشتیان بە چی بەستبوو بۆ بردنەوەی ئەم کەیسە؟ بەڵێ پێش وەکو عەرزم کرد دادگای مافی مرۆڤی یەکێتی ئورووپا کە خاوەنی کۆمەڵی یاسا و ڕێسای تایبەت بە خۆیەتی کە پێویستە ئەو لایەنانەی کە گوێڕایەڵی دادگای مافی مرۆڤی ئورووپان لەو چوارچێوەدا هەڵسوکەوت لەگەڵ یاسا ناوخۆی و لە چوارچێوەی یەکێتی ئورووپادا بکرێت. یەکێک چوار خاڵی ئەساسی بوو، یەکێک لەوانە مەسەلەن ئازادی ڕادەربڕین، ئازادی بانگەشەی هەڵبژاردن، دەرفەتێ بڕەخسێت بۆ دادوە بە شێوازێکی دادوەرانە دادگاییکردنی بەڕێز دەمیرتاش، لەو چوارچێوەدا بوو کە دۆسیەکەیان پێشکەشی یەکێتیی ئورووپا، کۆمیسیۆنی مافی مرۆڤی دادگای ئورووپا کرد و بڕیارێکی لەو چەشنە درا. کاک ئارێز، لەو دادگا کەس هەبوو کە نوێنەرایەتی دەوڵەتی تورکیە و بەرگری لە هەڵوێستی تورکیە بەرامبەر بەم بریارە بکات؟ بەڵێ بێگومان لە چوارچێوەی کۆمیسیۆنی ئورووپادا، لە چوارچێوەی کۆمیسیۆنی ئورووپا تورکیە بۆ سەرجەم ئەو کۆمیتانەی کە گرێدراوی مەسەلەن بەرەندامبوونی تورکیە بوو لە یەکێتی ئورووپادا لە سەر تاسەری ئەو شوێنانە هەمیشە تورکەکان نوێنەری خۆیان هەبووە و بە بەردەوامیش چاودێری بابەتەکان ئەکەن کە گرێدراوی تورکیان و بڕیارانەی کە لەلایەن یەکێتی ئورووپاوە بە بەرامبەر بە تورکیا دەرئەکرێت لە هەموو شوێنەکانا بەڵێ بێگومان نوێنەرانی تورکیا هەبوون و هەشن و زۆر بە وردیش بەدواداچوون ئەکەن بەڵام لێرەدا چون کەیسەکە کەیسێکی حقوقی بووە کەیسێکی دادپەروەرانە بووە کە لەلایەن پارێزەرانی بەڕێزیەوە پێشکەش کراوە و هیچ بەڵگە و بنەمایەک لەسەر تاوانبارکردنی بەڕێزیان لەلایەن دەوڵەتی تورکیاوە ئەوەی کە بووە بێ بنەما دەرچوون بڕیارێکی لەو چەشنە هاتووەتان. بریارەکە داوای دادگاییکردن و ئازادکردنی دیمیرتاش دەکات و هەروەها ئازادی بانگەشەکردن بۆ هەڵبژاردن. ئەردۆگان تازە ئەو بریارەی پەسەند نەکردووە. تا چەند تورکیا گوێ بە بریارێکی لەو جۆرە و یاخود ملکەچی بریارێکی لەو جورە دەدات کە گوایە ئەمە مەرجی پابەندبوون پێوە نییە؟ بێگومان تورکیە تا ئێستا لە چەندین کەیسا کە بڕیاری بڵێین دادگای مافی مرۆڤی ئەوروپا بووە گوێڕایەڵ بووە لە زۆر کەیسیش ئێمە بینیومانە کە گوێڕایەڵ نەبووە بە نیسبەت ئەمەشەوە ئێمە کاردانەوەکانی ئەردۆغان و وەزیری دادی تورکیە کە بینیمان بەرام لە دوای دەرچوونی ئەم بڕیارە بە نیسبەت ئازادکردنی دەست بەجێ بەڕێز دەمیرتاشەوە ئەوان بە ئاماژە بەوە کەن کە ئەوان درێژە بە کاری خۆیان ئەکەن، باوەڕیان بە سیستەمی قەزایی و دادپەروەری خۆیان هەیە و هیچ بایەخێکی ئەوتۆ بەم بڕیارەی دادگای ئورووپا نادەن. بەس چاوەڕێی بریارێکی نوێ لە لایەن دەسەڵاتدارانی دادوەری تورکیاوە دەکرێ وەکو میدیاکانی تورکیا ئاماژەی پێ دەکەن؟ زانین چەند مانگی داهاتوو لە پێم وابێ ئەگەر هەڵە نەبم 27 مارسی داهاتوو 2019 لە تورکیا هەڵبژاردنی خۆجێیەکان بەڕێوە دەچێت لەو چوارچێوەدا وەکو یەکێک لە پارتە سەرەکیەکان سێم پارتی تورکیە کە مەسەن پێشتر سەرۆکی بۆ ئێسش گرانێکی تایبەت بەخۆی هەیە بێگومان دەبێت یعنی ئەگەر لە نەرمیەکی ساکاریش بنوێنن دەوڵ ڕایەدارانی دەوڵەتی تورک بەرامبەر بە بەڕێز دەمیرتاش یا کۆمەڵێکی تر لەو گیراوە سیاسیە کوردانەی کە لەوێ دەستبەسەرن ڕەنگە شتێکی تاکتیکی بێتە ئاراوە، بەڵام لە چوارچێوەیەکی بڕیارێکی جەوهەری و بنەمایەکی حقوقی بەرامبەر بە ئازادی بەڕێز دەمیرتاش وەک نوێنەری سەرجەم ئەو 11,000 زیندانیە سیاسیە کە لە باکووری کوردستان یان لە تورکیە لە زینداندان هیچ پێشبینی شتێکی وا ناکرێت کە کاربەدەستانی دەوڵەتی تورک هەنگاوێکی دادپەروەرانە، هەنگاوێکی قانونی بگرنە بەر، نەخێر شتەکان زۆرتر سیاسین، بڕیارەکان سیاسین، حوکمەکان سیاسین و لە چوارچێوەی خواست و دەسەڵاتداری ئاکەپەدا بەڕێوە دەچن. ئارێز ئەندەریاری، ڕۆژنامەنووس و چاودێری کاروباری ڕامیاری، زۆر زۆر سپاس. سپاس بۆ بەڕێزیشتان. Amerîka dibêje ku Îran çekê xwe yên kîmyawî tev de li ber rêxistina navnetewî ya çavdêriya çekên kîmyawî eşkere nekiriye û ew tişt li dijî rêkeftina navokî bi Îranê re ye lê Îran dibêje ku tu bengeh ji gotinê Amerîka re tune ye. Zêdetir zaniyarî di vê raportê de ye. Balyozê Amerîka bo rêkxistiya nehêlana çekê kîmyawî Kenneth Ward dibêjitin, Îranê çekê xwe yê kîmyawî bo Komîta Cîhanî ya Çavdêriya Çekên Komkuj ya Lahay aşkira nekiriye û ev e zêdegaviye bi ser rêkeftinên nêvneteweyî. Lê Îranê daxuyaniyên balyozê Amerîka bê binema nav kir û piştrast kir ku çi zêdegavî bi ser rêkeftina nêvnetewî nehatiye kirin. Peyvdarê Wizareta Derve ya Îranê Behram Qasimî got, Amerîka careka dî Îranê bi tawanên bêbinema gunehbar dikit û em bi tundî vê çendê red dikeyn. Girjiya di navbera Amerîka û Îranê her ji meha Gulanê û vekêşana Amerîka ji rêkeftina navokî ya sala 2015 berew zêdebûnê ve diçit ku Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zerîf dibêjitin, Çi gerentî hene bo rêkeftineka nî em li gel Amerîka bikîn? Eger em rêkeftineka dî digel Amerîka bikîn, çi misûgerî heye dewam bike? Çawa dê me bawerî hebe ku îmza dê li ser kaxezê bimînî? Hevalbenda demdirêja Îranê Rûsya careka dî piştgiriya xwe bo Tehran piştrast kir. Di konferanseka rojnamevanî de li Minsk, Belarûsya, Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov dibêjitin, Amerîka dixwazit naveroka rêkeftina çekê kîmyawî biguhere. Şêwaza serederiya hevalbendên me yên Rojava, gorîna naveroka rêkeftina sala 1970 ya çekên kîmyawî ye û xwest û bandora xwe bi awayekî xirab bi kar bîne. Rêveberê Giştî ya Ajansa Hêza Etomî ya Nêvneteweyî Yukiya Amano piştrast dikit ku pêgiriya Îranê bi rêkeftina navokî ya sala 2015 berdewam e. Min civata rêveberiyê haydar kir ku Îranê tevaya pêgiriyên xwe yên navokî li gor rêkeftinê bi cih diket. Hevrikiyeka bihêz di navbera welatên hêzdarên cîhanê derbarê çekê kîmyawî hene û bi taybet di navbera Amerîka û Rûsya ku bandorê li ser karê rêkxistiya nehêlana çekê kîmyawî diket. Rêveberê rêkxistiyê daxwaza rêbiribûneka qayim ya bikaranîna çekê kîmyawî diket. Dubarebûna bikaranîna çekên kîmyawî hevrikî ye. Divê cîhan bi yekgirtî rûbirû bibît. Rêxistiya nehêlana çekê kîmyawî û helgira xelata Nobel ya aştiyê li sala 1997 dikevte ber astengan piştî erkê wê yê çavdêriyê bo lêkolînê li ser hêrişên kîmyawî hatî guhartin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Li Qamişlo jî çalakiyên Roja Cîhanî ya Jinan û Tundûtijiya li dijî wan dest pê kiriye ku wê heftiyekê dirêj bike. Çalakiyê jinên Qamişloyê ji bo Roja Cîhanî ya li dijî tundiya ser jinê dest pê kirin. Bi vexwendin ji hevgirtina jinên rewşenbîr roja çarşemê hejmareke ji jinên Qamişloyê çalakiyek li dar xistin. Di çalakiya jinên rewşenbîr de semîner, pêşingeh, muzîk, helbest û nîşandana belgefîlmekê û her wiha şanoyek ji aliyê jinên herêma Tilkoçerê hate pêşkêşkirin. Endama Rêveberiya Jinên Rewşenbîr Sîba Hisên anî ziman ku li Bakurê Sûriyeyê ji beriya Roja Cîhanî ya li dijî tundiya ser jinê li ser dirêjahiya hefteyekê çalakî ji aliyê jinan ve tên lidarxistin. Çalakiya me li ser tundiya li ser jinê. Bernama me jî filmekî sinefizyon heye ser vê tundeyê. Dîsa jî sê helbest şaîrata re hen wê bên helbestê xwe bêjin. Firqek şano jî hatiye amadekirin ji aliyê Kevana Zêrîn û ji Tilkoçer jî firqeke şanoyî erebî. Di nava çalakiyê de pêşingehê karê destan hebûn ku ji aliyê dayikan ve hatibûn amadekirin. Dîn jin çiqasî pêş dikeve, çiqasî kar û xebata wê pêş dikeve, heta îro di fealiya me jî xuyanî dike, karê desta xuya dike, karê ê go ê go ê berê ê kevnare, sicadê me nî ê ê kevnare, karê me nî kevnare, jin ev jinê hanê va vî karê hanê êdî pêş dixînin. Yanî û qasî tundiya li ser wê heye û qasî zulma ser jinê me hene jî gorî wê jî nasekin di cîkî teng de nasekinin û gava pêş didavêjin. Di çalakiyê de belgefilmeke ser dîroka tundiya ser jinê hate nîşandan. Belgefilm ji aliyê jinên rojnamevan yên hevgirtina jinên rewşenbîr hatibû amadekirin. Li aliyekî din semîner hatin xwendin. Di semînerên hatin pêşkêşkirin tê de rewşa jinên herêma Bakurê Sûriyeyê û tundiya ser jinên herêmê hate şirovekirin. Enif ser jinê gelekî dihat meşandin ema yanî destpêka şewreşa Rojavayê dest pê kir. Hino hino em dibînin weqatê em dirin ehsaiyata bi şekil am ser eslê kantonê digirin. Yanî nisbet kêm dibe, nisba kuştinê kêm dibe, nisba zewacê qesîrat kêm dibe. Li aliyekî din, hevgirtina jinên rewşenbîr di semînera xwe de anî ziman ku ji ber bandora olê jin ji hin mafê xwe bêpar maye. Gelek qewanîn bi rastî bi hacetî guhertinê ne. Teban qewanînê gi ser şerîa îslamî hatine avakirin. Wek nimûne mesailê irth gi pehra her di jina bi pehra mêrkî ye. Yanî heta ya civatê bi rastî nema. Roja Cîhanî ya li dijî tundiya ser jinê di 25 ê vê mehê de ye, jinên Rojava beriya 25 ê mehê li ser dirêjiya hefteyekê hemû sazî, rêxistinên jinan dest bi çalakiya dikin. Li Qamişloyê hevgirtina jinên rewşenbîr çalakiya xwe ya cûr bi cûr bi amadebûna hejmareke ji jinên Qamişloyê û hejmareke ji sazî û rêxistinên jinan ve li dar xist. Hêjaya gotinê ye ku hevgirtina jinên rewşenbîr saziyeke rewşenbîrî ye ya taybet bi jina ye di bin sîwana Desteya Jinê ya Kantona Cezîrê de kar dike. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo. لە شاری سلێمانی سۆفیەکان ساڵیادی لەدایکبوونی محەمەدی پەیامبەر بە گۆرانی و موزیک و پەیامی ئاشتی بۆ جیهان جەژن دەگرن. ئەم سۆفییە گەنجە لە حاڵەتێکی ڕۆحیدایە کە لە ڕێبازی تەسەوفدا پێی ئەوترێت فەنابوون. ئەو سەدان میلی بڕیوە تاکو گەشتووەتە شاری سلێمانی بۆ ئەوەی لەگەڵ دانیشتووانی ئەم ناوچەیە یادی لەدایکبوونی پێغەمبەری ئیسلام بکاتەوە. لە شاری سلێمانی ساڵانە و لە ڕۆژی لەدایکبوونی پێغەمبەری ئیسلامدا محەمەد، سۆفییەکان لە مزگەوت و خانەقای شارەکە کۆئەبنەوە و بە ژەنینی دەف و مۆسیقا و خوێندنی زیکر و نوێژکردن ئەو یادە بەرز ڕائەگرن. عەبدولڕەحمان خەڵکی تورکمان سەحرایە لە ڕۆژهەڵاتی باکووری ئێران و لە ئێستادا لەگەڵ مۆسیقا و شیعر و گۆرانی سۆفییەکانی دەوروپشتیدا کەوتووەتە حاڵەتێکی ڕۆحی تایبەتەوە و فرمێسک لە چاوەکانی دێتە خوارەوە. اسمم عبدالرحمن ترکمن صحرا آمدم من خودم نیامدم. ناوم عەبدولڕەحمانە، تورکمانم، لە سەحراوە هاتووم، بە تەنها نەهاتووم، پیرەکەم شا عوسمان جان منی لەگەڵ خۆیدا هێناوە، هاتووم تاکو زیارەتی خاکی سلێمانی بکەم، سوپاس بۆ خوا لێرە مەراسیمی مەولود دەبینم، شیعر ئەخوێننەوە، دەف دەژەنن، یادی لەدایکبوونی پێغەمبەر پیرۆز دەکەن. رحمە للعالمینە. وە خوای تبارک و تعالی ئەم پێغەمبەری ناردووە بۆ ئێمە صلی اللە علیە وسلم قورئانی بۆ ناردووە کە با ئێمە پەیڕەوی بکەین و دینەکانی جا ئێمە ئەگەر پێغەمبەری خوا نەبوایە صلی اللە علیە وسلم خواشمان نائەناسی معنای ئەوە حەزرەتی پێغەمبەر صلی اللە علیە وسلم ئەمەندە ئەمنە ڕێز و احترامێکی هەیە لە لای خوای تبارک و تعالی رحمە للعالمینە ڕەحمەت بووە بۆ هەموو عالەم بۆ هەموو کوڕەی ئەرز. لەم بۆنە ئاینییەدا موسوڵمانانی شاری سلێمانی پەیامی ئاشتی و پێکەوەژیان و خۆشەویستییان بڵاو کردەوە و جەختیان لە یەکڕیزی نێوان هەموو ئاینەکان کردەوە بە بێ جیاوازی. ئێستا ئەگەر بە ڕۆژایی سەیری مزگەوتی گەورە ئەکەی لە لە نیوەڕوانا وەرە 500 نەفەر 600 نەفەر نان ئەخوا لە مزگەوتی گەورە بەبێ ئەوەی کەس بزانێ هی کێیە لە شەر لە شیعە. لە شەنگالی، لە یەزیدی، لە ئێرانی، لە نوێژکەر، لە نوێژنەکەر، هەمووی نان ئەخوا، هەمووی باوەشی کردووە تۆ لەم کوردستانەیە هەمووی تێرەکەن لە ڕاتە خوارە ئەمە بۆ واسطەی ئەم ڕەحمەتە چیە ئەم ڕەحمەتە للعالمینەیە. پێغەمبەر سەلام خیلی مهربان و انک خلق عظیمە. پێغەمبەر زۆر میهرەبان بوو، خاوەنی ڕەوشتێکی بەرز بوو، ئەگریا بۆ ئومەتەکەی، هیچی نەئەخوارد، هیچی نەئەنۆشی لەبەر خاتری ئومەتەکەی. لە شاری سلێمانی و لە بۆنەی یادی لەدایکبوونی پێغەمبەری ئیسلامدا، ساڵانە موسڵمانان لە کۆڵانەکاندا شیرینی ئەبەخشنەوە و لە مزگەوتەکاندا بە خوێندنەوە و شیعر و گۆرانی و ژەنینی مۆسیقا ئەو یادە بەرز ڕائەگرن. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. Hunermendê şêwekar yê Sûrî Reşwan Ebdulbaqî pêşengeha xwe ya taybet li Washingtona paytext vekir bi navê Çavekî Vekirî û Çavekî Girtî ku di derbarî rewşa Sûriye de ye. Sûriye wek welatekî wêrankirî di nav xwîna cenga navxweyî de digevize, nayê jibîrkirin bi hemû rengên xwe yê hevbeş û ciwan ku di berhemê hunermend û rewşenbîrê wê de Der tê ew êşa ciwan. Hunermendê şêwekar Reşwan Ebdulbaqî yek ji wan hunermenda ye ku dixwaze êşa welatê xwe di kevalên xwe de diyar bide. Li Washingtona paytext Galeriya Sêra bi çend kevalan Reşwan pêşengeha xwe ya bi navê Çavekî Girtî Çavekî Vekirî vekir û çîroka xwe wekû hunermendekî Sûrî zelal kir. بلشت بهذا الكاركتر بال 2012. Min dest bi vî karakterî li sala 2012 kir. Li destpêkê min li ser xwe bi cih kir. Ji ber hindê, di hişê min yê veşartî de bi çaveka girtî û yeka vekirî derkeft. Ji ber rewşa ku em tê de dijîn ya şer û tirsê, mirov dixwaze raze lê nikare ji ber wê jî çavekî wan girtiye û yek vekirî dimîne. Di berhemên Reşwan de şêwaza nûjen diyar dibe û jêhatîbûna wî di karanîna reng û forman de. wekû hunermendekî akademî. Li tenişta bandora hunera dîzaynê ku gelekî di wan kevalan de diyar dibe. Tiştên ku bala min kişand navê pêşengehê ye, çavekî girtî, çavekî vekirî û xwetên li ser cilan û naveroka wê. Bi rastî min hêst kir ku gelek bûyer li Sûriyeyê dibin û tabloyan de diyar dibin. Ev tişt li her derê dibe ne tenê li Sûriyê, belê li ser cîhanê tevahiyê. Ji bo xwedana galîriyê Sîlvia, pêşkeşkirina hunera rişwan tiştekî girîng e di vê demê de. Da ku mêvanên galîriyê wê êşê û ziyana Sûriyan bi çavekî din bibînin dûrî medya û siyasetê. Min Reşwan li New Yorkê nas kir. Tiştên di serî de bala min kişand rengên wî yên sade bûn û pîvanên kevalên wî. Ev tiştkî baş bû ji ber ku piraniya karê wî li ser şerê Sûriyayê ye. Bi karakterê xwe peyamek giştî dişîne sebaret şerê Sûriyê de. Ev rêkeka baş e ku em di rêka hunerê de çavên Emrîkiyan li ser Rojhilata Navîn vekîn. Berhemên Rişwan li ser malbatê ye û hino hino endamê wê malbatê nêzîkî ber çavan dike, bi çavekî girtî û yekî vekirî çîrokên xwe wekû şahidê vê cengê şirove dikin. Ev e naveroka mijarê ku em wekû hevîn, malbatekîn. Çi cawazî di navbera me de tune ye. Lê ji ber nakokiyên siyasî û olî êdî mirov mirovan dikuje. Ji ber wilo karakterê min rûyê xwe diveşêrin da xwe biparêzin. Reşwan bi hunera xwe pirsên mezin dike di derbarî şerê Sûriye de û çima gihiştiye vê qonaxê, gelo ma mirov nikare xwe ji neheziyê û zikreşiyê bişo û jiyana xwe bi derdora xwe re parve ke. Sûriye nestêle ye ev êşa bi serê wê dihêt. Şer her tim xirab e û bandoreka mezin li ser hunerê Sûrî kiriye ku bala kesên Rojavayê dikêşit ka çi li Sûriye dibe. Ew tiştekî baş e, ez bi xwe her tem dibêjim hîviyek eger biçûk bit herî baş e. Pêşengeha Reşwan di vê zivistanê de li DC tîne ber çavan bê çiqasî êş dijwar û zor be jî lê her dem hêvî serê xwe zîl dide û di nav lepê hunermendan de şên û geş dibe. Luqman Ehmed. Dengê Amerîka. Duyenî li seranserî Amerîka cejnî sipasguzarî berêve çûn. Hevkarê me Yehya Berzencî ev raport amade kiriye derbarî vê cejnê de. لە هەر ماڵێک لە ئەمریکا سفرە و خوان بە قەل ڕازایەوە، ئەوە بزانە جەژنی سوپاسگوزارییە، Thanksgiving. لەم ماڵە کوردەی شاری هارسنبرگی خواروو ڤێرجینیا، خۆ ئامادەکردن بۆ ئەو جەژنە گەرم و گوڕ دەرەکەوێت. قەلەکە زۆر جوان حازر دەکرێ پێشەوە لە داو دەرمان ئەکرێ وەکو منیش کردومە دوو ڕۆژ لە داو دەرمانیم کردووە ئیتر ئاوا دەرچووە زۆر خۆش دیارە بۆن شتێکی زۆر زۆر خۆشە ئیتر نازانم تا نەشی خۆشی نازانی چۆنە ئیتر وە چاوەڕێی میوانیش دەکەین ئیشەڵا میوانەکانیش ئەوە لە ڕێگایانەوە بەتەمان بێن ئەویش هەر خواردنشتی حازر کردووە و تر خواردنێکی زۆر حازر دەکرێ و شیرینی و لە دوایەوە هەموو شتێک ئەخورێت هەموو کۆ دەبینەوە هینی ئەو یادە ئەوەیە کە هەمووی بەیەکەوە خزم و کەس و کار و ئەوانە هەموو کۆ دەبینەوە خۆشیەکەی لەوەیە. بۆنەی Thanksgiving لای ئەمریکییەکان جەژنێکی سەرتاسەرییە و پشووی فەرمیشە، وەک نەریتێ سوپاسگوزاری خودا دەکەن بۆ ئەوەی پێی بەخشیون. لەو یادە شوێنە فەرمییەکانی ئەو وڵاتەش پڕ دەبێت لە قەل بە زیندوویی وەک سومبولێکی ئەو جەژنە. سەرۆکی ئەمریکا لە کۆشکی سپییەوە دەستی پێکرد و کۆنفراسی کۆشکی سپیش جگە لە هەواڵی سیاسی، قەلیش لەوێ بوو. وا مەزەندە دەکرێت ساڵانە لە جەژنی Thanksgiving لە ئەمریکا زیاتر لە 40 ملیۆن قەل بخورێت. ئیدی جەژنەکەش بێ جیاوازی ئاین و کولتوور و نەتەوە زۆرێک لە ماڵە ئەمریکییەکان دەگرێتەوە، بۆ خێزانەکانیش دەبێتە ڕۆژێک بۆ کۆبوونەوە لەسەر یەک خوان. ئەوڕۆ ئەو خۆشەویست و خزمانەی کە دیارە هەندێکیان یەکەم ساڵیانە لە وڵاتە دەژین ئیدی باگمان کردوون بۆی لەگەڵ عورف و تەقالید و ئەو ڕۆژەدا لەگەڵ ئێمە دانیشن و کاتێکی خۆش و سفرەخوانەکەمان خۆشتر بکەن. جەژنی Thanksgiving. سوپاسگوزاری هەرزانیش بەدوای خۆیدا دێنێ، خەڵکێکی زۆر چاوەڕوانی ئەو ڕۆژە دەکەن تاوەکو پێداویستییەکانیان بە نرخێکی کەمتر دەستکەوێت. جەژنی سوپاسگوزاری Thanksgiving مێژووەکەی دەگەرێتەوە بۆ سەدەی 17، لەبەر ئەوەی جەژنەکەش هەڵنەواسراوە بە هیچ ئاینێکدا، جەژنێکی هاوبەشە هەموو ئەمریکییەکان دەگرێتەوە. یەحیا بەرزنجی دەنگی ئەمریکا، شاری هارسنبرگ لە ویلایەتی ڤێرجینیا. Peyamnarê Penaberên Şingalê li çar salan li kampên penaberiyê dijîn ku di rewşeke zor û zehmet de ne û bi taybetî di meha zivistanê de. Rewşa awarên Şingalê di werzê zivistanê de. Werzê zivistanê werzê barîna befr û barana û sermayê ye. Kempên awaran de metirsiya sir û sermayê heye. Çunke di bin naylona ve ne û ev e çar sal e xîvetên wan nehatine guherîn û li havînê germ û li zivistanê serma. Xwedê tê dibînî ewa zivistane dinya sar e, gaz nedayne me. Me divê gazê bidine me. Me divê alema feqîr e, belengaz e, cilkekî tiştekî bi van piçûk e, van ewa xizmetekê bo me bikin. Û çi bi destê hikûmeta Kurdistan çêdibe bo me texsîr nake. Ew dina me tiştê bi destê wan çêdibe. Pavêja tiştek heye çêdibe bi destê wan jî çênebe. Û Xwedê hûn zan halê me kampa î xerab e bin van naylona ev çendek e yanî me divî tiştin bo me bêne kirin bo vî xelkekî ya war e. Ê bi Xwedê ne tu hal e. Ewelan gaz nîne. Cilki zaroka re divên şixul nîne. Ratib nîne. Eva ewa sala berî ewa sopi dayîn me sopi himir zehayîn. Tu xanekî çadirekê germ nakin ew naylon in û ne tu hal e. Û rava her sal va naylona himî ji kîs xwe bikire û himî dîse çêka pînekî di vir de yekî di vir de Xwedê ev ne tu hal e. Li vê dawiyê ew harîkariya ji layê rêkxirawên dewlî navxweyî bû hate kirin salên yekê de nema û sal bo salê rewşa awareyên Şingalê berev xirabtir diçîtin. Halê me awara hûn zanên. Yê bi Xwedê bira min mêhtacî min şem'ana ew xîvetên me çar sal in. Her ew xîvet in. Û bi Xwedê dirhayne. Ba lêl de dirhên. Baran tê çê. Heke hindik min şem'e dabana me heke min neziminît însanî di'ema me kirba xêreke me nazihe kirban me tena bera baş bû. Ez bêjme te birayê ezîz hinek hene li vê kempê de î pîremêr e emrê wî şêst heftî sal e ne meaş e û ne şixul e çavê wî li Xwedê û van min nede me û Kurdistan e. Zivistana çarê ye û werzê befr û baranê ye. Te bernameyê ayîndeman bimîne xweş. Her şad û bextewar bin.